Merhaba zarokna. Em îro bi çîrokek din li pêşberî we ne. Navê çîroka me Berqê û Şivan e. Heke hûn jî amade bin, em dest pê kin. Dem hatibû, dem çûbû. Kê hatibû, kê mabû. Li gundekî şivanek hebûye, her roj sibê pezê xwe dibiriye çerandinê. Ber bi nîvro jî ber çemekî av diday û mexel dikiriye. Rojekê şivan disa ber çemekî mexel kiriye û bû bilorê kilamên dila lê xistiye. De tu were rojekê beqek ji çem derdikeve, xwe dide ser zinar, li şivan dinêre. Beqekî çavsor û belek e, çiqas delal e. Şivan di bin çavanan li beqê mêze kiriye lê qe hêsa xwe nekiriye. Beq jî bi dengê bilûrê ve dike qûreqûr û serê xwe dihejîne. We wan her duya bidîta wê bigota qey şivan û beqê hevalê hevdê berê ne. Şivan diveste, te ji bilûr lêxistinê berdide. Beq jî cî de baz dide avê û li ber çavê şivan com dibe. Şivan hema fehm dike ku ev beqa tenê bi dengê bilûrê avê derdikeve. Şivan disa dest bi bilûrê dike û kilamên dila lê dixe. Beq jî na avê derdikeve û xwe dide ser zinêr, dike qurequr û bi bi dengê bilûrê serê xwe dihejîne. Roj û meh derbas dibin, şivan her ku li bilûra xwe dixe, beq ji nav avê dertê, xwe dide ser zinar, guhdarî dike, serê xwe dihejîne û dike qurequr. Şivan beqê hez dike, beq jî şivan. Beq carna li ser zinar baz dide û tê ser serê şivan rûdinê. Şivan her roj derdê xwe, kulên xwe beqê re dibêje. Beqê, beqê, beq velistiye, agir dilê min vêxistiye, were cem min rûnê, min çavên te ramûsiye. Beq bi vê kilamê avê derdiket û dihat li ser serê Şivan û Dineş. Şivan ji Beqê re kilamên Eman Elo, Xecê û Siyabend, Memozîn digot. Roj li ser rojan derbas dibe, Şivan rojekê difikire û dibêje, Ev dilê ha şewitî nabe. Ev dil êdî ne di şûna xwe de ye. Şivan biryara xwe dide û diçe li hêla çem bilûra xwe derdixe, dest bi bilûrê dike. Beq jî dîsa ji çem derdikeve û tê li ser serê Şivan disekine. Şivan li beqê dinêre, jê re hêrs dibe. Dibêje, Here ji vir, con bibe, ez êdî naxwazim te bibînim, bila êdî çavê min bi çavê te nekeve. Beq a li Şivan dinêre, xemgîn dibe, xwe davêje avê. Êdî tu carek din ji avê dernakeve. Şivan jî bi çavên girîn, bi dilê şewat diçe, qe li paş xwe nanêre, ji çavan dûr dikeve. Roj û meh derbas dibe, şivan dest ji pês çerandinê berdide, demekî dirêj destê xwe nan û av dûr dixe. Di dilê wê de arek pê dikeve, her roj pê vê agirê dişewite. Rojekê şivan disa tê ber çem, bi dilekî şa bilûra xwe derdixe û kilaman dibêje. Beqê beqê beq velistiye, agir dilê min vêxistiye. Were cem min rûnê min çavên te ramûsiye. Lê beq ji avê dernakeve. Şivan dibêje qey dengê bilûra min nebihîstiye. Carek din ji beqê re li kilamê dixe. Lê beq dîsa dernakeve. Şivan çavê xwe li ser avê digerine, li ser çem digerine na beqê nabîne. Beq ji avê dernakeve, dilê şivan dişewite, di dewsa xwe de nasekine, radibe ser xwe, hinek nêzî çem dibe, dîsa li bilûrê dixe, li bilûrê dixe, dixe, dixe. Lê beq ji avê dernakeve. Şev dibe, hîv xwe dide ser avê, stêr jî xwe didin dora wê. Şivan hê li ber çem rûniştiye, ji bilûrê kilama beqê û li çavên şivan jî hêstir dilop dikirin. Di ser evîna şivan û beqê de pir sal derbas bibin jî di şûna wan de keç û xort dicivîn û kilama beqê dibêjin. Beqê beqê beq velistiye agir dilê min vêxistiye were cem min rûnê min çavên te ramûsiye. Zarokno, em îro ji hatin daviya çîrokê. Heta çîrokek din li xwe baş binêrin. Dem baş! Dem baş!